Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpayê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Taha ayeta 77. Dîsa li ser mesela Hezretî Mûsa û Fîrewn. Ku vî Fîrewnî li Misrê xwe dikire îlah ser serê milet, xwe dikire Rabbê wan, Allah Teala jî qîma wî nayê ku li ser erda wî yek rabê îlehtiyê bike û rabbîtiyê bike, însan wî ji xwe re bikine îlahê xwe, wî bikine rabbê xwe, ji xeyrê Allah îlahine din, rabbine din ji xwe re bigirin, qîma Allah Teala nayê. Allah Teala vêya qebûl nake, pê razî nabe êdî çi dike? Pêxembera, Resûla ji wî qewmî re dişênê, ew pêxember jî tê Got dawa we bike ba la ilahe illallah va, bê îbadet ji Allah tenê re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin. Ve leqed be'asna fî kullî ummetin resûlen en i'budullahe ve ijtenibut taxût. Muheqeq ji her ummetekê re, ji her komelekê re, ji her qewmekê re me resûlek şandiya ku ev resûl ji wan re bêje îbadet ji Allah tenê re bikin û xwe ji taxûta dûr û bêrî û îctînab bikin. Deyîdî Mûsa hate cem Firewn, hate seraya wî, dawa wî kir, mucîze jî şanî kirin û got zulmê li Îsraîliyan neke, neheqiyê li wan neke, rebbîtiyê ser serê wan neke. Êdî Firewn quretî kir, kubarî kir, ji wan ayetê Allah Teala re teslîm nebû, wî li vir û derewê quliband, sihîrbazê xwe jî anîn. Got ez ê bi sihîrbaza ez ê redda Mûsa bibim, goya Mûsa jî sihir a, ez ê sihira ji wî meztir ez ê bênim haşa. Hat sihîrbazê wî jî heqîqet dîtin, îman anîn, çûne secdê. Firewn wan tehdîd kir, got ez ê dest û lingê we çeperast jêkim, we bê izna min we îman aniya, ez ê we bi darê xurma bam. Ez ê we daliqînim, sihîrbaza qîma xwe anî, got em ê biqulbin herne cem Rebbê xwe, got tiştê li cem Rebbê me, Allah Teala, ji a te ucreta te çêtir e û ezabê te, îşkenca te me qebûl e, ezabê Allah Teala berdewamtir e, ê got kafir bê ew ê bikeve agirê cehenemê ebedî de. Allah Teala ji Mûsa re êdî wehyeke dî şiyand, Weleqed ewheyne îlâ Mûsa. Û muheqeq me wehî ji Mûsa re şiyand, me got çi? En esrî bi îbadî, ebdê min bi şev wan derxe, wa bi rê ve biba, ji Misrê derkevin. Bi şev teblîg, ebdê min bi rê kevin, ji Misrê derkevin. Fadrib lehum, ji wan re lêxe. Terîqen, rêkê fil behrî, di behrê de, û yebesen, rêka zup û ziwa. Fîrewn kete pey wan de, bi wan hesiya ku vaye Mûsa digel Îsraîlî derketina, ewî jî tevî eskerê xwe, ordiya xwe, artêşa xwe da pey wan. Ber serê sibehkî ku dinya wilo ronî bû, Mûsa digel Îsraîliya Li gel qewmê xwe gihane ber behrê û Firewn û eskerê xwe jî dabûne pey wa û hevdû dîtin. Îsraîlî tirsiyan ku wela wa ahavayê Firewn gihaye ma û wê me zetim kê û pitpit bi Mûsa de kirin. Ku ahavayê tan derxistin û an xilasiya me nîne û va li pêşiya me behr e û vayê Firewn şûn me vê em ê bi ku ve bazdin? Mûsa pêxember got na, got Rebbê min î bi min re ya, ew ê rê şanî min bike. Allah Teala emir kir, got kopalê xwe li behrê bida, kopalê xwe li behrê da, Allah Teala rêkek weke otobanê, rêkek ji wa re vekir di behrê de û rêka zup û ziwa. Ew behr Allah Teala qelişand, av, nîvê ava behrê. Bi tehêleke ve nîvî wê tehêl weke çiya av ser hevdu bilind bû û nîvê behrê de rêş ware Allah Teala vekir derbas bûn binê şekala wa jî lingê wa şil nebû zip û ziwa. Got lêxe di behrê de rêka zip û ziwa ji wa re veka welat û la texafû dereken. Yanî netirsa Got bê wela wê Firewn bigihîjê me wê me zetim bikê û wela texşew netirse got bê wela mê di vê behrê de mê xeniqin wê behr li me gihê hev yanî netirse. Fîrewn hat ev mucîze jî bi çavê xwe dît. Yanî dît ava got Mûsa digel Îsraîlî hatine ber behrê û bi çavê xwe dît ku Mûsa kopalê xwe li behrê da û behr ji hev qelişî. Allah Teala behr vekir, av nîvî bi vî alî de nîvî bi rast nîvî bi çep de weke çiya ser hevdu bilind bû û nîvê behrê vebû derbas bûn. Ya nego ka ez îmanê bênim bi Rebbê Mûsa Ez ji xwe re Rebbîtî qebûl bikim, Allah Teala ji xwe re Reb qebûl bikim. Edeb ji Rebbîtiya xwe berdim. Ez Rebbîtiyê îdîa nekim, îlehtiyê îdîa nekim. Rebbîtî heqê Allah Teala ye. Ka ez ê teslîm bim îmanê bênim? Îman nanî. Lewra çi tişt nehê îmanê bênî, qurretiya wî nehişt. Ne got nizanîbû. Feetbe'ehum Fîr'ewnu. Firewn da pey wan. Bî cinûdihî digel eskerê xwe. Ew jî bi war e. Hatine nîvê behrê û fexeşiyehum mînel yemmî ma xeşiyehum. Behr wan giha hev, wan dorpêç kir, bi ser wan de hat tişta ku bi ser wan de hat. Û tev di behrê de xeriqîn. Firewn di wê kêlîkê de îman anî lê belê îmana wî feyde neda. Wa adalla Fîrewnu qewmehu Fîrewn qewmê xwe ji rê derxist. Vêya got dawa wa dikir digot werin îbadet ji min re bikin. Rebbê we ez im, îlahê we ez im, yanî hûn ê ji min re taat û îbadet bikin. Emr û fermanê min hûn ê qebûl bikin maneyê wê çi ye? Yanî min bikine Rebbê xwe, ez Rebbê we me, ez îlahê we me. Îtaat tu ji kê re bikê, tu wî dikê îlahê xwe, tu wî dikê Rebbê xwe. Yanî Allah Teala ji te re tiştekî dibêje. Tu bi ya Allah Teala nekê. Yekî got ziddî emrê Allah Teala dijî berî qanûnê Allah Teala qanûn û emr û fermaneke dîl te bikê û tu jî wî qebûl bikê, naxwe tu wî însanî tu dikê Rebbê xwe, tu dikê îlahê xwe, tu jê re îbadet dikê. Haydî Firewn jî bi vê miqamî Got dawa miletê xwe kir bal îbadetê min ve. Got werin îbadet ji min re bikin ez im Rebbê we ez im îlahê we. Firewn qewmê xwe ji rê derxist û we ma heda. Qewmê xwe nanî ser hîdayetê, nanîn ser riya rastê. Firewn digot we ma ehdîkum îlla sebîle reşad. Ji riya rastiyê pê ve ti rêke dîşanî we nakim. Allah Teala wî li virrê û qulban got Fîrewn qewmê xwe ji rê derxist, wan hîdayet nekir, wan anî ser riya rastiyê. Ha îro ê got îlehtiyê û Rebbîtiyê ser serê însana dikin kî ne? Ji xeyrê Allah Teala yê got îlehtiyê, Rebbîtiyê ser serê însana dikin kî ne? Ev serok û mezinê va partî, orgut û dewletan e. Ev serokê layiqliqê û demokrasiyê ne. Serokê komunîst û sosyalîst in. Millet wa dikê Rebbê xwe wa dikê îlahê xwe. Emr û fermanê we, qanûn û nîzamê we ser qanûnê Allah Teala re digirê. Eva ev partî jî qewmê xwe ji rê derdixin. Avana weke Firewn ew jî miletê li pey xwe ji rê derdixin. Berê wan ji riya Allah Teala derdixin, berê wan dine riya layiqliqê û demokrasiyê. Berê wan dine tuzikê xwe. Qanûn û nîzamê ku ew di meclisê de ji xwesteka dilê xwe derdixin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Berê wan dine wa û ne bi zorê sîleh nekirine serê wa de. Ne gotine îlah werin li pey me. Evana bi riza xwe diçin li pey wa, wa dixapênin, dibê em ê heq û mafê wê yênin, ew ê dî dibê ez ê ekonomî yênim, ew ê dibê ez ê cehda çêkim, ew ê dî dibê ez ê ji we re qistexana çêkim, ev ê dî dibê ez ê meaş zêde kim, ev ez ê nizam çiro kim, ez ê ekonomiya we xweş kim. Her partiyekî, hinek partî derdikevin dibê em ê ji we re îslamê ênin, dibê di vê dewletê de ev sedsal e îslam rabûwa ê Em ê çin di bin kontrola dewleta laîq û demokrat de em ê îslamê, şerîetê bênin. Ev jî virr e. Û ev ê got bê em ê ji we re heq û mafê Kurda ênin ev jî virr e. Hemû jî virr û derew in, hîle ne. Bi vê yontemê, bi vê rêbaza laîqliqê û demokrasiyê ne îslam tê, ne heq û mafê Kurda tê. Ev partî miletê xwe ji rê derdixin, wan dibine dalaletê, rêşaşîtiyê. Tev jî dibêjin dibê em ê riya qenc şanî we bikin. Kes nabêje hey hê werin ez ê berê we dime riya xelet. Hemû partî dibê werin em ê berê we dine riya qenc. Lê belê hemû jî wî miletî ji rê derdixin. Haydî derbas bûn. Mûsa digel Îsraîliya derbasî behrê wî ya li behrê bûn û Firewn û ordiya xwe di behrê de xeniqîn. Allah Teala êdî di wê behrê de yanî di wê çolê de piştî ku derbas bûn Allah Teala gelek nîmet li wan kirin. Goştê teyra da wa, gezo, gezo ew jî tiştekî weke helawê ya bi dara ve çê dibe ji wa re Li ser dara gezo dişiyan ji wan re, Got, Ya benî Îsraîla, ey zarwê Îsraîlîno, qed enceynakum, muheqeq me we rizgar kir, me we xilas kir, mîn edûwîkum ji neyarê we, yanî ji Firewn, me we jê xilas kir, yanî me wî xeniqand behrê de ji ber çavê we de. We we'ednakum û me ji we re we'd û soz û peyman da canîbe Tûrî, kêleka çiyayê Tûr, el-Eymen, kêleka rastê. Me ji we re soz da, me got em ê Tewratê bidine, bila em ê Mûsa bêrin û Tewratê bidinê da. We nezzelna, me nazil kir eleykum li ser we el-menna, gezo, we selwa û goştê teyra, teyr, goştê teyra me da we, gezo û goşt, gezo û goşt. Lê dîsa jî nankorî kirin. Kulû bixwin. Min teyyîbatî ma rezeqnakum, ji wan tiştê pak û paqijê ku me kiriye rizqê we ji vana bixwin, wela tedxew fîhî, û tê de tuxyaniyê nekin, heddê xwe derbas nekin, nankoriya nimetê Allah Teala nekin, lê fe heger hûn nankoriyê bikin, yehille aleykum xezebî, wê xezeba min li we wacib bibe, xezeba min wê waqi bibe, bikeve bi ser we de. Yanî heger hûn kafir bibin, yanî hûn înkara nîmetê min bikin, hûn şikrê nîmetê min nekin, yanî hûn îman û baweriyê bi min newênin, wê xezeba min bi ser de were. Xezeba min wê lê wacib bibe, heq bibe. Wa men yehlil aleyhi xezebî, kesê ku xezeba min lê heq bibe, wacib bibe, bi ser de were, feqed hewa, ew berjêr bûa ketiye agir de, ew ê bikeve agir de. Yanî gava Allah Teala xezebê li hineka tênî mana wê çi ye? Yanî wa dikê agirê cehenemê de. Mesela Allah Teala behsa Îsraîliya dikê daîm di Quranê de em dixwînin Suretê Fatihê de em bi ya Rebî ihdîna siratel musteqîm berê me bide riya rast. Riya rast kîjan e? Siratel lezîne en'amte aleyhim riya wayê ku te nîmeta xwe ya Îslamê te li wa kiriye ku pêxember û sehabî ne. Xeyril mexzûbî aleyhim ne ê ku xezeb li wa bûye. Ê got xezeb li wa bûye got Yehûdî ne. Riya rast ne riya Yehûdiya ye. Wela zalîn û ne ê got zalaletê de ne riya xwe winda kirine got fileh in. Allah Teala ba behsa Yehûdiya dike dibê xezeb bûyî, xezeb li wa bûye û behsa fileha jî dike dibê riya xwe winda kirine. Ha ev Yehûdî xezeba Allah Teala dibê li wa ye. Ha îdî hûn nankoriyê bikin wê xezeba min li we bibê. Van Yehûdiyan nankorî kir xezeba Allah Teala li wa bû. Got em jî nankoriyê bikin wê xezeb li me jî bibê. Ma niha bi ne xezeba Allah Teala li me barandiya ev qa herb û kuştin û fitne û fesadî û zulm û neheqî û tehde û xela û birçîbûn û feqîrî û felan ev ev ne xezeba Allah Tealayê li me. An ev jî texlîtekî xezebê ye. Hêja me aqilê xwe nagir. Ve înnî muheqeq ez, Allah Teala dibê legeffarun, ez zaf guneh efû dikim, lîmen taba, ê ku ji şirkê û kufrê tobe bike, ez jê re geffar im, ez zaf guneha dibexş dikim. Ve amene, yê ku tobe bike, lîmen taba tobe bike ji şirka xwe, ve amene û îmanê bêne. Yanî tewhîda Allah Teala bike, bê la îlahe îllallah. Ez ji Allah pê ve ti îlaha qebûl nakim. Naxwe dibê ku em jî Em dev ji van partiyê siyasî berdin. Dev ji van îlah û Rebbê batil berdin. Em van partî û serok û mezina nekine îlahê xwe nekine Rebbê xwe. Heqê hakîmiyetê û rêveberî û qanûnçêkirinê nekine destê wa de. Wa nekine Rebbê xwe nekine îlahê wa xwe. Ji qanûn û nîzamê wan em teslîm nebin. Em îmanê bi Allah Teala bênin, em wa red bikin, înkar bikin, van taxûta tobe bikin, ji riya va partiya em derkevin. Û we amile salihen û em emelê salih, tiştê qenc û baş, tiştê ku Allah Teala emr kiriye, ferz kiriye ma bêne cih. Û summa ihteda û li ser wê hîdayeta xwe dewam bike. Ez ê va efû bikim. Em jî ku înşellah em tobe bikin, dev ji va partiya berdin wê Allah Teala me efû bike, wê li me werê rehmê. Em tobe nekin wê belayê meztir wê bi ser me de were. Neûzûbillah. Allah Teala ji Mûsa re got ku were çiyayê Tûr ez ê Tewratê bidime te. Tu û qewmê xwe were. Got 40 hebî ji qewmê xwe bineqêne û were. Mûsa pêxember bi lez hat ji xwe li hêviya qewmê xwe jî nesekinî. Ji eşqa Allah Teala got ez zû ez herim. Teqen Allah Teala ji min razî bê. Avana jî goyê li pey min werin û li pey nehatin. Heta wilo Samirî partiyek ji wan re çêkir, rêkek da ber wan, wa golikek ji wan re çêkir û ya got heta Mûsa vegerê ka em ê ji vê golikê re îbadet bikin. Wa ma a'celeke an qewmîke ya Mûsa, Allah Teala got ey Mûsa çi tiştî kir got wilo bi lezê bi ecele te hatî dev ji qewmê xwe berdê yanî Got ez Tewratê bidime te. Qala hum ulay got avana vaye nêzîkî min in tên ala eserî li pey şopa min got va tên we ecîltu îlêka Rabbî ey Rabbê min min ecelan min lezan bi lez ez hatim bar te lî terda ji bo got razî bibê ji min zêde tu ji min razî bibê. Qala îdî Allah Teala jê re got got fe inna Qed fetenna qewmeka min ba'dîke got pey te ra piştî got tu ji cem wan derketî qewmê te me wan bira fitnê yanî ketine belakê de. Me qewmê te me ceriban me îmtîhane kir pey te ra Ve azallehum Samiriyyu û Samirî ew jî şexsek bû di nav wa de wan ji rê derxist. Golikek ji wan re çêkir, got ha bi Rebbê we îlahê we ye heta Mûsa vegerê hûn ê ji vî re îbadet bikin. Demêze van Îsraîliyê got ewqa mucîze bi çavê xwe dîtin, hê jî aqil neşixulandin, rabûn ji wê golikê re çêkirin, îbadet kirin. Feraca'a Mûsa îla qewmihî, Mûsa li qewmê xwe vegeriya xezbana û bi hêrs Adis bûbû, esîfen û zehf mehzûn û xemgîn bûbû li ser wa. Qale got ya qewmî, got ey qewmê min o, elem yeîdkum rabbukum, ma qey Rabbê we ji we re wade, soz nedabû, wa'den hesenen, wadeyeke, peymaneke xweşik û spehî gotiba ez ê Tewratê dime we. Efetale aleykumul ehdu, ma qey demeke dirêj a zemanekî dirêj a ji we qut nebû ma? Got pey min re hûn ji rê derdikevin. Mena ev hindik çêbûye. Yanî ev ev zemanekî hindik yanî ketiye navberê de demeke dirêj neketiye navberê de. Got hûn ji rê derketine, hûn ji riya min derketine. Em aradtum yan hûn dixwazin en yehille aleykum gazabun min rabbikum. Ya qey hûn dixwazin ku ji cem Rabbê we xezeb ser we de were. Hûn vê dixwazin. Fe exleftum mew'idî ew we'da mew'ida ku me gotibû em ê herin çiyê Allah Teala bak kiribû me wê Tewratê bidê me we muxalefeta vê kir û nehatin şûn min ve. Yanî hûn pey min nehatin. Qalû Êdî qewmê wî gotin, Ma exlefne mew'ideka, em ji mew'ida te re di wextê ku Allah Teala wade dabû gotibû were ji wê rojê re me muxalefeta wê nekir bî melkîna yanî bi riza xwe bi îrada xwe me terka wê nekiriya weke ku bê ne destê me de ya welakinna hemelna ewzaren me hinek barê giran ê zêra me hilgirt Min zînetil qewmî, ji van zêrê ku bi qewm re ya, ê Benûsraîliya re, jê ji qewmê Firewn ku ji wa re mabû. Feqezefnaha, me ew avêtin nav agir de, me helandin ew zêr û me kire golik, fekezalîke eynî bi vî miqamî, elqe Samîrî û Samîrî jî hinek zêrê ku pê re bûn, ew jî avêtin û me ev golik çêkir. Yanî bi wê ve meşxûl. Heta Mûsa çû ji wan re Tewratê bênê, va çû çi kir? Va ji xwe re golik çêkir. Yanî meze niha eynin nexweşî bi me re jî çêbûye. Ya vayê Qur'ana pîroz û hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam elhamdulillah di nav destê me de ye. Weke Tewrat û Încîla file û Yehûdiya nehatiye xirakirin pê nehatiye lîstin. Nehatiye tehrîbkirin. Orjînala Qur'an û hedîsê. Di destê me de ye. Hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam tev destê me de ne. Weke Îmamê Buxarî, Îmamê Muslim va kîtabê hedîsê ê mezin destê me de ne. Ya me dev ji Quranê qerayê ji dêla ku em xwe bi Quran û sinetê bigirin her yekê hero partiyeke siyasî çêdikin. Hero A partî, B partî, filan partî, bêvan partî, ew partî hero tuzika xwe diguherênê, her carê partiyekê, her carê rengekê, her carê qanûnekê, hero hinek qanûna derdixin. Û bi va qanûna va bi sedsalê wa ve li pey va partiya milet diçê û dev ji Quranê berdê. Eynî bê qewmê Mûsa çi kirin? Qewmê Mûsa çi kiribûn? Dev ji xwe li hêviya Mûsa negirtin. Xwe li hêviya Tewratê negirtin. Nego ya vayê Mûsa em ji Firewn vayê Allah Teala ser destê wî em xilas kirin bi çavê xwe me dît. Behr qelişî û Allah Teala ewqa mucîze şanî me bikin. Deka em ê îbadet ji Allah tenê re bikin. Wa çû çi kir? Qîma xwe bi îbadetê Allah tenê neanî. Ji xwe re golikek jî çêkirin. Ya avê me jî bi jalîkî ve ji xwe re dibe misliman in. Temam nimêj dikin, rojî digirin lê qîma xwe bi îbadetê Allah tenê, qanûna Allah Teala nayênin. Dibe di nimêjê de û di rojiyê de em ê weke Quranê çin lê wela di va meseleyê dinê de tîcaret bê, nîkah bê, siyaset bê, ceza hiqûqî bê, mîras hiqûqî bê em ê van meseleyê dinê em ê weke partiya xwe çin. Yanî eynî nexweşiya Benû Îsraîlî ya. Yanî jalîkî ve dibez Misliman bî, jalîkî ve dev ji partiya xwe, serokê partiya xwe naqere. Yanî partiya xwe ser qanûna Allah Teala digire. Yanî ser partiya xwe dixeyîdê û ser Îslamê naxeyîdê. Dema ku gotina partiya wî, serokê partiya wî û Quran ziddî hev hatin, çi dike? Tercîha partiya xwe ser Quranê dike. Gotina partiya xwe, serokê xwe ser a Allah Teala re digire. Ê ka êdî ji vê dalaletê meztir, ji vê rêşaşîtiyê, ji vê windabûnê meztir çî dî heye? Yanî ev xezeb eynî vana xezeb heq kiriye. Di royê vana de wê Allah Teala xezebê peşka va wê li me jî keve. Êdî bes e. Dev ji van îlah û Rebbê batilê va partiyê xwe yê siyasî dev ji va berdin. Ev tiştekî ji me re nakin. Ji xwe pê ve feyda xwe ya dunyewî pê ve feydê li tim miletê xwe nakin. Feyda wan dunyewî du qurûş pere ew jî perê we ne asgarî ucret hûn dişixulin sibê heta êvarê hûn dişixulin ew dixwin. Maaşê xwe dikine 300 400 milyar. Ew weqan û miletwekîlî û partî û serokê we. Her sal ji butça dewletê xezîna dewletê ji berîka we. Her partiyeke siyasî bi trilyona qatrilyona pera tê ji wan re, wî pereyî di nav hev de dixwin û li vir û dera dinê tiştikê pûçik mesref dikin û ê we jî bi nanozik we ye. Meaşkê ku dine we 20 25 milyar heqê kiriya we nake û ê wa 400 500 milyar in. Emeklîtiya wa 200 milyar e. Ê we hûn 25 sala dişixulin emeklîtiya we 15 milyar in 20 milyar in. Ew du sala miletwekîlîtiyê dikin, serokê we îlahê we du sala dibin miletwekîlî, emeklî dibin, emekliya we 150 milyar 200 milyar pere ye. Ya hêj hûn aqilê xwe nagirin. Yanî. We heq kiriye. Yanî çi were serê we we heq kiriye. Lewra hûn bi destê xwe dikin. Ev qat tiştê gotê serê we Wa ma asabekum min musîbetin febîma kesebet eydîkum. Tişta ku bi ser we de hat we bi destê xwe kiriye. Hûn bi destê xwe, bi riza xwe, hûn e nexweş jî bin, di qomayê de jî bin, di yoxun baqimê de jî bin, hûn e li ser hestiyê piştê jî bin, roja seçimê zarwê we we li pişta xwe dikin, we dibine mektebê, we dibine ser sendiqê, vê rayê dibê heydê bidin. Hûn raya xwe dine wa partiya, hûn wa dişêne meclisê û va qanûna derdixin, we bi wa qanûna we rêveber dikin, va qanûna mala we xira dikin, meaşê xwe zêde dikin û meaşê we kêm dikin. Divê bila meaşê me zêde bê. Hemû partî roja ku meaşê miletwekîlî ya dibê em ê zêde bikin hemû mutefiq in. Yek miletwekîlî muxalif nake. Hemû bi hev re dibê temam. Bila maaşê me zêde bê. Ku hate mesela maaşê îdî îşçiya asgerî ucreta çar heyva pênc heyva li pey hevdu didin. Îsal 20 milyar bû ka îsalan bikine çi? Vir de wê de vir de wê de vir de wê de vir de ew sendîqe jî hevalê dewletê ne hevalê wa hikûmetan e virra dikin. Wala me muzakere kir sendîqeya wan zam çi bi dewletê re bi hikûmetê re radibin rûdinin radibin rûdinin radibin rûdinin bê ka wê çi çêkin? Wala ji 20 milyara ta bêjine 24 milyar. Wî dî roja dî û dî zamê zamê jî tabêjine ser dîsa weke ku tiştek nekiribin. Ya bes e êdî dev ji va partiya berdin. Ev partî dunyewî jî zerarê li we dikin û zerara herî mezin xisara herî mezin axiretê li we dikin. Li axiretê de win û ew bi hev re hûn ê win û serokê xwe yê va partiya bi hev re hûn ê agirê cehenemê de bişewtin. Lewra ev berê we dine layiqliqê û demokrasiyê. Layiqliq û demokrasî dijî îslamê ye. Lewra layiqliq dibê çi? Yanî dibê bila îslam eleqa xwe me newênê, dîn eleqa xwe me newênê bi îş û karê dewletê. Ev serokê dewletê, baqan, milet wekîlî, partî çi qerara bidin bila esil ew bin. Dibê bila demokrasî bê. Demokrasî ne mane edalet û heq û hiqûq û wekhevî. Edalet maneya dibê bila rêveberî ji milet re bê. Yanî heqê qanûnçêkinê bila ji milet re bê, milet jî wekîla ji xwe rake, wekîlê milet ji dêl milet re bila qanûna çêke. Ê Allah Teala vê qebûl nake. Allah Teala dibê înil hukmu îlla lillah, hakimiyet, rêveberî, qanûnçêkirin ji Allah tenê re ye. Ve la yuşrîku fî hukmî eheden, Allah Teala ti kesî nake şirîkê xwe di hukum de. Hukum didê xwe tenê, hakimiyet ji wî tenê re ye. Ela lehul xelqu wel emru, hişyar bin, çêkirin jî ji Allah tenê re ye. Wel emru, emirkirin û fermankirin jî ji Allah tenê re ye. Hûn dê bila çêkirin ji Allah re bê, lê emr û ferman bila ji partiyê me yê siyasî re bê. Ev wilo kêr nayê. Belê. Êdî li vê dirê em ê dersa xwe bi dawî bikin. Mêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Em nivîsa xwe jî bixwînin. Ev hedîseke Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê deyyûs naçin cennetê û bêhna cennetê jî nakin. Pêxember aleyhissalatu vesselam pirsî got ma hûn zanin deyyûs kî ye? Got Allah û Resûl çêtir zane. Got deyyûs ew zilamê got li ser ehlê xwe nexeydî. Xîret pê re çênebê, adizî pê re çênebê. Yanî pîreka wî, keça wî, xweha wî, jina wî li derve bi zilama re radibin, rûdinin, xeber didin, heneka dikin, civatê dikin, rût û tazî bi qiyafetê derve. Rût û taziyê şevê derdikevine derve, çina reqs û govend û daweta fotrafê xwe, vîdeoyê xwe, kenê xwe, henekê xwe, leyîstikê xwe, reqsa xwe, govenda xwe davêjine TikTok û Facebooka û WhatsAppê û Facebookê û mêrê wa, birayê wa, bavê wa pê adiz nabê pê yanî naxeydê normal e wê normal dibîne dibê ma qey çi qewimî ma çi bû? Dema ku em ji wan re dibêjin heyra bi haram e ya dibê wine dilpîs in dilê wey pîs a dilê wey xirab e dibê tiştek dilê me de derbas nabe filan bêvan a Pêxember aleyhissalatu vesselam ji wayê wilo re gotiye deyûz in û deyûz naçine cennetê û bêhna cennetê jî nakin û bêhna cennetê jî qonaxa 500 salî ye. Yanî evana 500 salî ev deyûza dûrî cennetê ne. Neûzubillah. Wan hevalê got selam dana min ji wan dibêjin we aleykum selam we rahmetullahi we berekatuh. Wî dî em ê weşanê bigirin û em ê dîse vekin ders bila lê dê bisekinê. Axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ew e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbil Alemin.